Di maça Amedspor Iğdirsporê de dema ku marşa serxwebûnê dihat gotin, alîgirên Amedsporê rabûn serpiyan û piştê marşê demeke dirêj çepkan xistin. Gelo alîgir û taraftarê Amedsporê ji tirsa rabûne serpiyan. Heftê Gulanê 2022 de di maça Amedspor Pendiksporê de sedema ku di dema marşa serxwebûnê hat xwendin hinek alîgir û taraftar ranebûn piya ji ber wî derbarê alîgirên Amedsporê de doz hat vekirin. Serdozgeriyê ji bo gumanbaran ji 6 mah heta 2 salan cezayê girtîgehê xwest. Dadgeha Amedê bêyî vekirina danişîn û duruşmayê li ser dosyayê biryara beraeta 17 kesan da. Dadgehê ev tişt gotin. Ji bo ku sûcê bi eşkereyî heqareta li marşa serxwebûnê pêk were, divê kesê ku sûç kiriye bi qesdî marşa serxwebûnê rûreş kiribe, wî biçûk xistibe. Di dema ku marşa serxwebûnê tê gotin, ranebin serpiyan, bi kesên der û dorê re xeberdan û axvantin ev tenê wekî bêhurmetî dikare bê binavkirin. Ev tevger wek heqaret nayê hesibandin. Bi vê gotinê derbarê 17 kesan re beraet dide. Li stadyum û merasîmanan marşa serxwebûnê ne mecbûriye ku were xwendin û wextê xwendinê ne mecbûriye ku hûn rabin serpiyan. Nekirina van ne sûce. Gelo di dema maçan û merasîman de wextê marşa serxwebûnê tê xwendin hûn çi dikin? Di şîrowayan da binivîsînin. Her wiha vî vîdeoyê ji hevalên xwe ku diçin maça re bişînin. Bimînin xweşî, bimînin kurdî.